Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Beqera ayet 246. Dîsa di derheqê cîhadê, teşwîqa li ser şerrê bi kafira re, ji bo hakimiyet û pêşketina dînê Allah Teala, ji bo î'layê kelîmetîllah yanî gotina Allah Teala bi ser hemû gotina bikeve, teşwîqa li ser cîhad û herbê dîsa Allah Teala ji van Benûsraîliya mînakekê ji me re tênê. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera Ya Muhammed ma tu namêzênî. Yanî ma qey te nebihîstiya, ma ji te re nehatiye gotin. Îlel meleî min benî Îsraîl Li wê cemaeta pêşîvan û girregirê Benûsraîliya, cemaeteke wilo zengîn, girregir û serok û pêşîvanê milet, min ba'dî Mûsa, piştî wefata Mûsa re, yanî piştî Mûsa re, Ev cemaetek girregirr û pêşîvan û zengînê wayê Benûsraîliya hengî yanî zulm û tada li wa hatibû kirin, neyar û kafira zulm li vana kiribû. Iz qalû êdî van Cemaeta Benûsraîliya, cemaeta giregir û zengîn û pêşîvanê wa, iz qal û gotin lî nebiyyin lehum, ji pêxemberekî xwe re gotin, Îb'es lena melîken, got milûkekî yanî serokekî li ser serê me deyna, nuqatîl fî sebîlillahî deqene bi wî serokî re em di riya Allah Teala de em şer bikin. Yanî ji wî pêxemberê xwe re gotin ka yekî bike serok ser serê me, bila qomutanê me û qumandarê me yî eskeriyê bê û deqene pêr em herin di riya Allah Teala de em herbê û cîhadê bikin. Daxwaziya herbê kirin. Qala ewî pêxemberî ji van re got, ji va cemaeta giregir û pêşîvanê Îsraîliya re got, Hel eseytum? Qey hûn hêvî dikin în kutîbe aleykumul qîtal heger herb, şer, li ser we ferz bibe ella tuqatîlû û êdî hûn şer nekin. Yanî niha hûn dibê deka bila herb, bila şer li ser me ferz bibe em ê çine herbê bi kafira re bikin. Ê hake êdî ferz bû û êdî hûn neçûn. Qalû evan cemaeta Benû Îsraîliya gotin ji wî pêxemberê xwe re got we ma lena ella nuqatîle fî sebîlillahî ma ji bo çi Çi mani'ek heye ku em di riya Allah Teala de şer nekin? Wa hal û hal weqed uxricna min diyarîna wa ebnaîna. Wa em hatine derxistin bi sebeb vî welatê xwe û bi sebeb zarwê xwe û mal û milkê xwe em derketine. Em hatine derxistin. Qewmê Calût yekî zalim bû. Zaf zulm û tadayî li va kiriya, li va kirû. Yanî ti mani'ekî ku em neçine herbê nîna. Yanî vaya em ji welatê xwe hatine derxistin, zarwê me hatine kuştin. Em ê yanî şer bikin. Wate ku cîhad, herb li ser me ferz bibe, em ê herin, hene herbê. Hê herb ferz nebûbû. Felemma kutibe aleyhumul qîtalu. Çi zamanê ku şerkirin li ser wan hate ferzkirin, wa çi kir? Tewellew, berê xwe jê zîvirandin û tirs kete dilê wa de û baz dan, Îlla qelîlen minhum, îlla hindik kesa, hindik ji wana, yanî evana paş ve ne paş ve neçûn. Hindik kesa tenê ew paş ve neçûn, naxwe wekî dî hemû reviyan. Yanî berê xwe zîvirandin û ji xwe Wallahu alîmun bizzalimîn. Allah Teala zanê bi zalim a. Zalim kî na? Allah Teala bi wa zanê û wê cezayê wa bidê wa. Demezene Peyxember aleyhissalatu vesselam dibêje nexwazin ku berê we û dijmin bikevê hev. Nebê xwezî bi kafira re me herb kiribana. Xwezî berê me û kafira ketmana hev me bi hevdu re şer kirin. Yanî nexwazin, ji Xwedê Teala nexwazin, nebê wela xwezî em herne herbê. Lê wextê ku qewimî jî baz nedin. Sebatê bikin. Li hember wa berxwedanê bikin, cîhadê bikin. Va Ben Îsraîliya çi kir? Ji xwe îşê wan ev bû. Ha eks û înad bû. Yê bê filan tiştî çima ne halo yê wextê ku êdî çêbû êdî wê nankoriyê bikin û wê bêemriyê bikin. Digot semî'na we aseyna. Me bihîst û me bêemrî kir. Nedigotin semî'na we ata'na. Got ka milûkekî, milûk yanî yekî serok ser serê me, deqene ew bibe serokê me, qomutanê me û di herbê de em pê re herin bi kafira re, bi wa zalima re herbê bikin. Ve qale lehum nebiyyuhum Pêxemberê wan ji wan re got, Inna Allaha qed ba'ase lekum Talûte meliken. Got Allah Teala Talût ji we re şiyandiye ku bibe milûk, yanî bibe serdarê we, serwerê we, mezinê we, qomutanê we. Deydî Talût ne yekî wilo zengîn bû, ne yekî pêşîvanekî dunyewî got bê wela zengîn bû. Rabû vê carê çi kirin? Îhtîraz kirin. Qalû gotin, Enna yekûnû lehul milkû. Ma wê çawa mulk jê re bê? Çawa ew ê bê mezinê me? Aleyna enna yekûnû lehul milkû aleyna. Çawa mezinatiya wî û serwerîtiya wî wê li ser me hebe? Ve nehnu eheqqu bil mulkî minhu. Em ji wî daha layîqtir ê bi mulk in. Yanî em layîqtir ê ku em bibine serok. Mêzena pêxember dibêje dibê Allah Talût ji we re şiyandiya. Ew îtîrazê dikin dibê ya dibê ma ma mezinatiyê heqê vî ya. Dibê em bêhtir layîqê mezinatiyê ne. Ya ma win ê qerarê bidin ka layîqê kê ya. Mezinatî layîqê kê yan wê Allah Teala qerarê bidê. Mesela ha Ben Îsraîlî însanê wilo pîs in. Evan Yehûdiyan însanê wilo zaf ehlê eks û înadê û xirabiyê ne. Loma nê Allah Teala laneta xwe û xezeba xwe li wa barandiye. Wa nehnu eheqqu bil mulkî. Em bêhtir layîqê mulk in. Mesela şeytan jî wilo got. Got ana xeyrun minhu. Got ez ji Adem çêtir im. Ta ji agir çêkirime ta û ji hariyê çêkiriya ji wî çêtir im. Şeytan qerar da ku ez ji wî çêtir im. Ya ma tê qerarê bidê yan ê ku hûn xuliqandin Allah Teala wê qerarê bidê ka kî ji kê çêtir e. Ya ku em wê çawa milkiyeta wî, mezinatiya wî ser serê me hebe û em daha layîqtir in. Welem yu'te sa'aten minel malî û ti malekî wî berfereh yanêkî malekî wî zehf nîna. Mesela ew her tim di pencera zengîniyê re li tişta dimêzênin. Yanî malê wî hebe heqê mezinatiyê ye, malê wî nebe ne heqê mezinatiyê ye. Va kafirê Mekkeyê ji berê de jî û di her dewrê de kafira digot, Ya digot ma kes nebû bibe pêxember, pêxembertî jê re werê ma negot ji wî feqîrê here bê. Axlebê pêxembera ne wilo ji serok û mezin û zengîn û pêşîvana bûn. Yanî Dawûd pêxember û Sileyman pêxember tenê vana hem pêxember bûn hem milûk bûn. Lê vanê dinê hemû yanî feqîr bûn, belengaz bûn yan tişekî wa tune bû. Wa digot ma çima pêxembertî ji serokekî me re ji mezinekî me re nehatiya? Her tim kafir di vê pencerê re dimêzênin. Kafirê niha jî wilo ne. Kafirê niha jî dibê ana sineat, teknolojî destê kê de bê naxwe yê qenca ba. Mislimanê me yî cahilê nezanê ehmeq jî dibê naxwa kafir çêtir in ji mislimana. Dibê mezin e çima kafir sinetê wa heye û sîlaha çêdikin û sineta û aleta û cîhaza filana çêdikin qey naxwe dînê wa rastir a. Yaw mesela ku îdî Eleqa vê û dîn peve nîne kî bişuxulê, kî xebatê bike, kî aqilê xwe mîjiyê xwe bişuxulên wê Xwedê Teala sineta bi dest wî ve bêne. Ê kafir dişuxulin Allah Teala dawa. Ê misliman serokê mislimana nîne, dewletê mislimana nînin kî ku ji mislimana re rê vekin û îş bikin. Yekî misliman e û yekî kafir e. Erdê her dua jî heye. Ev ê misliman li mala xwe rûnê. Neçe cehdê xwe neke û tovê xwe nereşênê. Welo Muslimane jî ye. Allah Teala erdê wî, çandiniya wî, dexla wî şîn nake. Ew ê havînî mênê bêndera wî virt û vala, kuwara wî wê virt û vala bê. Lê ev ê kafira çi û ew qanûna Allah Teala anî cih, yanî cehdê xwe kir, tovê xwe reşand û hat li mala xwe rûnişt, Allah Teala jî got bixwazê wê baranê bişênê û dexla wî şîn kê. Allah Teala nabêje ev ê kafir bû, ev ê Musliman e, Ez dexla viyê kafir şîn nakim. Allah Teala qanûnek daniye, gotiye kî vê qanûnê bênê cih, yanî cehdê xwe bike û tovê xwe bireşênê, gava ez bixwazim ez ê şîn kim. Yê ku tovê xwe nereşênê, cehdê xwe neke, ez dexla wî şîn nakim. Heskê Misliman vî qanûnî bênê cih, heskê kafir bênê cih. Êdî yê nezanê cahil, yê bê ha meze erdê viyê kafir şîn da û yê Misliman şîn neda, naxwe wela evê kafir ji viyê Misliman çêtir e. Na mane wê ne ev a. Hûn tiştekî xelet, hûn pîvaneke xelet hûn pê di tişta dipîvin. Kafirê hingî jî wilo bûn yê niha jî wilo bûn. Ya dibê çima li welatê Mislimana şer heye? Ya ma ev der ji ku welatê Mislimana ye? Rojhilata Navîn ma welatê Mislimana ye. Welatê Mislimana kengî dibê welatê Îslamê? Ku qanûn û nîzama Allah Teala, Quran û Sunnet tê de hakim bê a hingî ew der welatê Îslamê ya. Ka li va Rojhilata Navîn li ku derê Îslam hakim a? Hemû di binê NATO'yê de ne. Birleşmiş Milletler, Avrupa, Layîqliq û demokrasî, komûnîzm û sosyalîzmiya wa di nava de hakim a. Naxwe mana vê dirê çi ya? Mana vê çi ya? Ev dewletê Rojhilata Navîn ne dewletê Îslamê ne. Ev jî dewlet ne. Weka Ewropayê na, weke kafira na qanûn û nîzamê wa di nav wa de ya û heta xulamtiya wa dikin. Xulamê wan in di binê NATOyê de ne. Dibê qanûnê ku em bixwazin hûn ê wa qanûna çê bikin, her pîsîtî û fehşatî û bêexlaqî û terbiyesizîya Di nav me de hûn ê êne nav xwe, lê sineet û teknolojiya me em nahêlin hûn bibine nav xwe. Ê serok jî hevalê wan in. Hevalê wan ne. Ya hûn nikarin tebr û bêrê xwe li erdê bidin ya nikarin madenekê, petrolekê tiştekî derxin. Ev der ne dewletê Îslamê ne. Ji xwe got dewleta Îslamê vana kafira nikarîbû vê zulmê bike. Qala êdî pêxember ji wan re got, got inna Allah istafahu Allah Teala wî neqandiya wî kire serok ser serê we istafahu aleykum Allah Teala wî li ser we neqand we zado bastatan fil ilmî wel cismî Allah Teala ilmê wî zêde dayê da ilmekî berfereh û bedeneke wilo xwert yanî erê weke we ne zengîn a mal û milkê wî nîne serweta wî nîne sarayê wî filanê wî bax û baxçê wî nî nîne tune ya lê belê Allah Teala ilm û zanebûneke berfereh dayê da û bedena wî xwert a. Yanî ji qam û bejna wî ba yanî cismê wî xwert bû, bilind bû. Wallahu yu'tî mulkehu men yeşa. Allah Teala bixwaze bidê kê wê milkê xwe bidê wî. Îhtîraz lê nîna. Ê Allah Teala ev xwestiye ku wî bike serok ser serê we. Wallahu wasi'un. Allah Teala qenciya wî feraha û elîmun bi her tiştî zanê. Kî layîqtirê mezinatiyê ya Allah Teala çêtir zanê. Ma hûn ê qerarê bidin. Wa qala lehum nebiyuhum nebiyê wa yanî pêxember ji wan re got ê got ka nîşanekê em ê çilo zanibin got ev milûk e ser serê me got inne ayete mulkihî ayete nîşana got ev serokê we ya mezinê we ya en yetiyekumut tabûtu wê tabûtek ji we re werê. Yanî sabatek, sendûqek wê werê. Fî sekînetun min rabbîkum. Di wir de, di wê tabûtê de sikûnet. Yanî dil aramî û dilxweşî heye ji cem Rebbê we. Û we beqiyetun mîmma tereka alu Mûsa we alu Harûn. Û tiştne ku ji malbata Mûsa û malbata Harûn maye, ew jî tê de ye. Êdî bi rastî berfirehiya vê tabûtê yanî vê sendûqê, vê sebetê çi ye? Divê ku êdî em li tefsîra mêzênin. Ez kinekin seresere ez mane dikim. Tehmîluhul melaîketu, Melaîket vê sendûqê, vê sebetê dihilgirin. Û înne ew tabût yanî ev sendûq wê bi vî milûkî re bê, wê bi Talût re bê. Înne fî zalîke le ayeten lekum. Muheqeq di vir de ayet û nîşan ji we re hene, govaye Talût serokê we ye. În kuntum mu'minîn. Heger hûn mu'min bin, hûn bawermend in, îman û baweriya we hebe, ha vaya ev ayet, ev nîşan besî we ye. Belê îdî hê mesela Talût berdewam e. Got Allah Teala ji wî pêxemberî re got, gotê Talût dêne ser serê vana wê bê serokê wa û bila herin bi kafira re herbê bikin. Wekî got, got bila cîhad û herb Xwe Teala li ser me ferz bike, ava min li ser wa ferz kir dê îdî bila herin bi kafira re herbê bikin. Îdî mesela wa wextê got îdî Talût tevlî eskerê xwe derdikevin, got herine pêşberî neyar îdî di rê de çi tê Çi îmtîhane li pêşiya wa ye, ew jî dimêne derseke dinê de înşallah em ê berdewam bikin. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Gelê temaşevanan, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re min got Rabbê alemê.